Hevdemê gurbûna şerûpevçûnan li parêzgeha Idlibê û desteserkirina rejîma Sûriyê ji hejmarek bajar û bajarokên derdora Idlibê û Hemayê û derbederbûna bi sedê hezaran ji welatiyên Idlibê, Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê belav kir. Di daxuyaniya Enekesê de hatiye ji beriya çend hefteyan ve rejîm û hevalbendên wê di ermançkirina herêmên nişteciyê li Idlibê û derdora wê û bakurê Hemayê de berdewam e. û bi helmetên leşkerî bi buhaneyên robûrobûna terorê li pêş çavên civaka navdewletî radibe. Ew yek dihêlek û kerasetên mirovî li ser êş û azaran zêde bibe. Ku di encama wan operasyonên leşkerî de hejmarek mezin ji sivîlan rojane dikevin û bi dehê hezaran derbeder dibin. Daxuyaniya Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê Enekesê wê yekê şermezar dike û dibêje ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî armançkirina sivîlan bi çi şîweyî be şermezar dike û bang li civaka navdewletî û welatên girêdayê bi krîza Sûriyê dike ku wan grûpên çekdar yên ku li ser lîsta terorê hatine tômarkirin neçar bike da ku ji herêmên nişteciyê derkevin. Herwiha fişar û guvajê li ser rejîmê bikin da ku yekser êrişên xwe li ser wan herêman rawestînin û derfetê ji derbeder û koçberkiriyên neçar re veke da ku vegerin ser mal û milkên xwe. Piştî gera sêzdehan ya asîtana rejîma Sûriyê û Rûsya operasyonên xwe li ser Idlibê gurtir kir. Di encamê de herêm û şûnên stratîjî wek Xan Şêxûn, Morek, Temanea xistin bin destê xwe de û hîn jî ew operasyon berdewam e.